Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser kiryarên Partiya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê û girtin û revandina serkird û endam û alîgirên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Gelo Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dikare çi li ser vê yekê bike? Mêvanê min yê îro Doktor Kamîran Hac Ebdo, Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê. Doktor tu bi xêr hat. Serçava, serçava kekê Sebah. Doktor ev kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê çi girtina endam û alîgirên we, çi girtina serkirdeyên we, hûn vê yekê çawa dixwînin pêşiyê de, destpêkê de? Bêguman berî her tiştekî em dikanin bêjin ku ev girtin û serdestkirina endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bi ti carî nakefe xizmet rajeya berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê. Ji ber wê jî em hêvîdar in ku îro berî siba PYD dest ji vê kiryaran berde. Di heman demê de bêguman em wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî wek partî vê kiryarên ne baş şermezar dikin û bi tundî li hember wê radiwestin û çi ji destê me bê jî em ê li hember wan rawestin da ku ew bi dawî bên. Çi ji destê encûmenê tê? Encûmen em ê çawa me li hember rejîma totalîter ya Behs jî bervedêriya girtiyên xwe dikir li pêş zîndanên Şamê û li pêş dadgehên rejîma Be'es ya Şamê her wiha em dikarin bi xwepêşandanên aştiyane li herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê xwepêşandanan pêk bînin. Her wiha wek hûn dizanin Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê tevî hemû kêmkasiyên me jî venasîneke navnetewî bi me heye, têkiliyên me yên navdewletî hene. Em ê hemû têkiliyên xwe bi kar bînin da ku pestek li PYD ango TEV-DEM û alîgirên wê be da ku vê kirinê rawestînin. Destpêkê de te behsa xwenîşandana kir. Ev xwenîşandan kengê û çawa bê lidarxistin? Gavê em bibînin Rewş amade ye da ku xwepêşandanan ji wî rengî bên kirin, bê guman em ê bikin. Me duh jî kirî û em ê bikin jî. Ev rewş kengê wê bê amade? Belkî siba be jî. Belkî siba be. Wek ku dîte niha behsa peywendiyê we yê bi navdewletî kir. Ev peywendî hûn dikarin çawa bixin xizmeta Encumena Niştîman ya Kurdî de? Berî her tiştekî têkiliyên me bi hêzên navdewletî re ne ji bo wê yekê ne ku em pestekê li Tevdem û PYD bikin, lê ew ê bibe aliyek ku em vê kiryarên reş, kiryarên neqenc şermezar bikin û bigihînin dezgehên xwedî rol di vê warî de da ku ew jî pestekê bikin. Lê dîtinên me bi hêzên navdewletî wê bêhtir da ku em rewşa Sûriyê bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî li pêş wana raxwînin û daxwaz û hêvî û armancên gelê xwe ji wan re pêşkêş bikin. Gelo ev tişt wê Girtiyên we bê berdan? Em hêvîdar in ku girtiyên me îro berî siba bê berdan, ne ji ber tişkî berî her tişkî ji ber ku ew ziyanê digîne tevgera rêzgarîxwaza ya Kurd û ziyanê digîne doza me ya demokrat û dadmend. Ji ber wê jî em hêvî ne ku berdin, eger ber nedin jî ew ê nebe sedem ku em dest ji karê xwe berdin. Me duh jî qurbanî dane, me duh jî girtî hebûn û îro jî hebin. Ez bawer im wê sibê jî hebin lê ev ê ti carî nebe sedem ku em ji xebata xwe dilsar bibin û Belê doktor ev li ser vê yekê Encumena Niştîmanîya Kurdî çend daxuyanî derxistin. Di her daxuyaniyekî de digot kiryarên PYD'ê wekû kiryarên terorîstî wesif bi nav dikir. Gelo ev daxuyanî wê bikarin van kiryaran rawestînin? Baweriyê min daxuyanî bi serê xwe nikarin tiştikî rawestînin. Berî her tişkî tiştê ku vê rawestîne divê tevdem û dezgehên wê ji vê hişê xwe yê serhişk dakefin û baweriya xwe bi diyalogê û bi pirlayanaya siyasî bînin. Ji ber wê jî divê ew nebînin yanî xelkê Sûriyê ser û ber li hember rejîmeke totalîter, li hember rejîma tek partiyê serî hilda di 11 Azarê 2011 de ji ber ku ew sîstêm û Sîstema tek partiyê nema tê tehmûlkirin, ne tenê li Sûriyê li seranserî cîhanê. Ji ber wê jî Kurdistana Sûriyê ne li ser Merrîx e û ne jî li ser Muşterî ye, ew jî beşeke ji vê cîhanê ye, wê nema qebûl bibe sîstema tek partîtiyê. Ji ber wê jî em hêvîdar in ku şirîkanên me, birayên me yên Kurd def ji vê serhişkiya xwe û ji tundrewiya xwe berdin û rê ji diyalogê re vebikin, bi girtinê em nagihînin ti çareseriya. Belê çima heta niha Encumena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê ev tişt tehemul kirine? Ji ber ku. Tu dibêjî kes nema tehemul dike, ji ber çi heta niha tehemul kirine? Ji ber ku me wek Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her tiştik daye pêşê xwe ku em xizmet berjewendiyê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê bikin, tiştikî li cem me xeta sor nîne ji şerê birakujiyê pê ve. Eger heya niha jî em li hember vê kiryaran yên ku em şermezar dikin bê çalakî mane, ew jî ji wê e ku baweriya me ew e ku ti carî em rewşê ber ve şerekî birakujiyê nekin. Belê doktor, tu niha. Di endam di Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûrî de ew komît dikare çi bike li ser vê yekê, li ser van kiryara? Komît berî her tiştekî ku em derkefin dervayê sînorê Kurdistana Sûriyê, berî her tişkî em bang li tevdemê û alîgirên wê dikin da ku dev ji vê kiryarna berdin û em bên ser masa diyalogê û hemû kêşeyên hene bi hevdu re gotûbêj bikin. Di du em wek Komîteyeke dîplomasî em dikarin xwe bi nav bikin, wê têkiliyên me bi hêzeyên navnetewî re hebin û em ê vê kiryarna li pêşê wan raxin da ku ew jî pestekê li tevdem û dezgehê wê bikin da ku îro berî siba ne tenê vê girtîna berde belê dest ji kiryarên wisa jî berde yanî siba dubare nebin. Belê Doktor, duh civînek we bi Serokatiya Encûmena Niştîmanê Kurdî li Sûriye de hebû. Di wê civînê de behsa çi hat kirin? Li ser va kiryara we çi got? Ew civîn ji bo hevdûnasînê bû, ji bo pîrozkirina hevdû bû da ku em dest bi karê xwe bikin wek komîteyeke nû hilbijartî a têkiliyên derve me dest bi karê xwe kir. Yanî ew civata hevbeş tenê ew bû ku em bêjin va piştî kongresiyê divê ev komîte dest bi karê xwe bike. Piştre jî me wek komîte civata xwe kir û me hin bernameya kar da pêşê xwe ka em ê rojên pêş çi bikin û bi awayekî demdirêj çi kar ji me tê xwestin em ê çi bikin. Çi heye pêş de? Em ê îro berî siba têkiliyên me niha hene bi dewletên Ewropî, bi Amerîka re, heyanê Rûsya û hemû dewletên têkildar bi şerê di Sûriyê de, em ê hewl bidin ku demek nêzîk de wana hemû bibînin. Vê cemkê berê giya vê bibînin yan wê bibînin ew ne girîng e, têkiliyên xwe em îro siba, du siba jî dikin û wê di rojên nêzîk de ez bawer im wê hevdîtinên me bi dewletên xwedî rol, di kêşeya Sûriyê de hebe. Ev dewlet dikarin çi bikin? Ew dewlet dikarin her tiştekî bikin. Bes li ser PYD'ê biaxivin? Na bira, dîtinên me min destpêkê de jî got, ev dîtinên me û liv û lebatê me yê dîplomasî wê ne ji bo wê yekê bin ku em herin şerê tevdem bikin ya PYD yan YPK. Nexêr. Em dixwazin herin bervedêriya doza xwe ya netewî li Sûriyê bikin bi taybetî û bi giştî Em Kurd û en wek en kese çawa rewşa Sûriyê pêşerojê, em Sûriyeke çawa hêvî dikin, Sûriyeke çawa dixwazin, ew jî di bernameya me ya siyasî de diyarî ye ku em Sûriyeke federal hêvî dikin ku tê de hemû pêkhateyên netewî û olî wek hev û azad bin. Ev daxwaza me ji vê dîtina ne. Lê em îro beşek in ji nûnerîtiya vê xelkê me yî li Kurdistana Sûriyê, ji ber wê jî hemû kiryarên ne baş, ne bi dilê vê xelkî, hemû ji birçîbûnê de bigire, ji rewşa aborî de bigire, ji vê girtina de bigire, her tişkî me re li pêş civaka navnetewî wê dewletên ku em pê rûnin em ê raxin. Lê armanc ne ew e ku em tenê herin wê yekê bidin xuyakirin. Belê. Belê Doktor niha partiya we, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê beriya fetre beriya demekî ji encûmenê hat derxistin. Piştî wê yekê beşekê ji wê gotina hate ser sekreterê wî hûn vegeriya nav encûmenê, hûn dikarin çi ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re bikin? Em dixwazin her tiştekî bi hemû şiyana xwe, bi hemû îmkaniyatên xwe, bi hemû derfetên xwe xizmeta pêşvabirin û parastina vê encûmenê bikin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd tevî hemû kêmkasiyan, temî hemû têbîniyên we jî û me jî li ser wê, lê ev destkeftiyeke netewî ye, xetek wê ya netewî kurdî heye, ji ber wê jî divê bê parastin û bête pêşxistin û roj rojê kêmkasiyên wê em kêm bikin û wê bikin berf dezgehbûnê bibin. Vêca di vî warî de çi ji destê me bê wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê em ê bikin. Lê eger hêza me çiqa xurt be jî em ê bi teyê nikanibin tiştekî bikin. Ya ji me tê xwestin hemû partiyên îro ku di ENKSE de cihê xwe digirin, em bi dilekî vekirî, birane, hevalane, mil bi mil, dest bi dest ji bo hev di û bi hev re û li rex hev di kar bikin da ku em ENKSE bi pêş xînin. Bi pêşxistina ENKSE jî em siyaseta wê ya netewî ya kurdî bi pêş dixin. Wiha em ala kurdayetiyê li Sûriyê bilind dikin. Ez hêvîdar im ku em kanibin bi hevdu re vê alayê, ala Belê hûn li ser erdê hûn dikarin çi ji ENKS'ê re bikin li Rojavayê Kurdistanê? Em wek partî, wek hemû partiyên dijî hêz û rêxistinên me li hemû deverên kurdî hene. Ji ber wê jî em jî di encûmeyên xwecihî de cihê xwe digirin, di hemû çalakiyên ENKS'e de cihê xwe digirin û rêxistinên me wê li Ewropa jî wê giş wek leşkerê ENKS'e bin. Dîsa jî ez dibêjim, ez naxwazim bêjim partiya me xurt e wê ENKS'e pê xurt be. Çiqa partîk xurt be wê ENKS'e nikanibe fêdakê jê bigire eger em bi karekî hevbeş û bi dilekî birane wek min gotî li gel hevdu li rex hevdu bi hev re û ji bo hevdu kar bikin da ku ev doz bi ser Belê di nav ENKS'ê de niha ev karê hevbeş heye. Bi baweriyê min di dema çûyî de ew karê hevbeş wek dihat xwestin nebû. Vê jî divê em fedî nekin û bi zerelî bêjin û belkî ev jî yek ji sedemên sereke bû ji bo kêmkasiyên ku çêbûne. Lê ev demeke nîzik e Kongreya Susiyê bi dar ket, tevî têbîniyên me li ser wê kongrê, li ser awayê wê kongrê, li ser babetên wê kongrê, lê di rewşek wiha awarte û dijwar de ku Kurdistana Sûriyê têya derbas dibe lidarketina wê kongreyê destkeftiyeke hêja bû. Piştî kongreyê me dît hundir Kurdistana Sûriyê de bi rastî jî Serokatiya Emîndariya Giştî ya ENKS karin baş kirin, hemû Rêxistinên ENKS li hemû bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê dîtin û hîn jî dibîne. Ev karekî baş bû. Me dît ku karê bi hundir dibe, divê bi karê dîplomasî jî were girêdan û bi hevdora temam bikin. Vê jî ew bû ku me duh civata xwe ya Komîta Têkiliyên Derve li dar xist da ku em wê çalakiyên ku li hundir welêt dibin bi çalakiyên dîplomasî ve girê bidin û ku her du jî berhem bidin. Belê. Hûn wekû Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd li Sûriyê, hûn ji biryarên Kongreya Sêyemîn ya Encûmenê razî ne? Tiştekî 100% li dirê me re tune lê ez dibînim tiştekî baş e ji ber ku me daxwaza xwe ji pêşeroja Sûriyê re bi awayekî zelal û aşkere gotî. Me gotî em Sûriyeke federal dixwazin ev jî wek dîtina me ya berî Kongrê Sisiyê bû ku me dixwast bi rastî ENKS dirûşmeya xwe, dîtina xwe ji Sûriya pêşerojê xuya bike. Vêca ev jî bi rastî di Kongra Siyemîn de hate zelalkirin ku Sûriyê ji ber ku welatekî pir ol û pir netewe ye divê dewleteke federal be. Di wê dewletê de jî divê Kurd bi mafê xwe yên netewî gînin li gor yasa û li hevatirên navnetewî. Belê doktor, me niha behsa karê we di Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê de kir. Piştî navbirekî em ê bên behsa karê partiya we li Rojavayê Kurdistanê bikin. Berê temaşevanên ja piştî navbirekî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dîl mêvanê xwe Doktor Kamran Hac Ebdo Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê vedigerin. Doktor tu çûbû seredanekî ji bo devera Cizîrê û Qamişlo seredana te ji bo çi bû? Berî her tişkî Cizîrê jî wek Efrîn wek Kobanê welatê min e û divê di her demekê de me re amade be here widerna û li ser hevalê xwe bigere. Ev demek e ku ez neçûyim welêt, vê ca me pêwîstî bi wê yekê dît ku em herin welêt da ku berî her tişkî em civatekê ji rêxistina me ji serkirdetiya rêxistina me li Cizîrê bikin. Me ew jî pêk anî û ji bilî wê jî me hemû rêxistinên partiya xwe li Cizîrê dîtin û me him semînarên rêxistinî da ku em bîr û bawerên hevalê xwe bibîsin da ku em siyaseta xwe jî û tiştê ku îro dibe ji wan re şirove bikin. Bi rastî jî ez dibînim ku çûndinek serkeftî bû. Me rêxistinên xwe li Dirbêsî ye, li Amûdê ye, li Hesekê ye, Qamişlo ye, Piyê Aliyan e, li Sinceqê ye. Yanî baweriyê min Me kanîbû em li gel hevalên xwe guftûgoyê li ser awayên rêxistinî, kêşeyên rêxistinî û siyasetê jî û problemên siyasî ê ku îro li pêş me ne. Ji bilî wê jî wek hûn dizanin berî demekê Kongra Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê hate lidarxistin, mixabin û sedcarî mixabin ku ji ber rewşeke taybet ez nikanîm bihatama lê beşdar bibim, ew rewş ne di destê me de bû. Vêca min dît piştî kongir be jî, piştî ewqas weqt be jî em bên, Li ger partiyên bira bi me re ku di ENKSE de ne, em yek û yek û wana bibînin me hevdîtinên siyasî hema bêje li gel hemû partiyên ENKSE kirin ew jî ciyê rehetiyê bû çi li ba hevala û çi jî cem partiyên me ên Belê doktor tu çû Rojavayê Kurdistanê. Niha rewş li wê derê çawa ye? Te çawa dît rewşa wê derê? Ji alîkî de ez dikanim bêjim rewşa Min dîtiye gelekî xerab e. Yanî bi rastî rewşa aborî, rewşa tenduristî, rewşa xwarin û vexwarin, kehreba, yanî rewşek gelek zehmet xelkê me Rojavayê Kurdistanê têra derbas dibe. Lê ez naxwazim tenê reş bibînim. Ez dixwazim a ku herî baş min dîtiye ez bêjim ku tevî hemû vê rewşa dijwar hîn xelkê me yê li Kurdistana Sûriyê pêgire bi doza xwe ya netewî, pêgire bi partiyên xwe. Ev jî bi rastî hêviyên me ra gelek bilind dikin. Ez eger hêviyê min 60% bû gava ez çûm Kurdistanê, bi rastî hêviyê min niha bûn 90%. Ji ber ku hîn gelek keç û xortê me hene pêgirin bi siyaseta partiyê xwe, pêgirin bi kurdayetiyê û me re bawer dike miletekî ku ewqas xelk tevî rewşê dijwar bi wê doza wî pêgir be ê îro berî siba bi ser kefe. Loma jî ez dibînim wê xelkê me yê kurd wek hemû xelkê cîhanê rojekê li ser xaka xwe ku beşeke ji Kurdistana pîroz, azad û serbest di bin siya ala rengîn de jiyana xwe berdewam bike. Belê doktor niha li Rojavayê Kurdistanê leşkeriya neçarî biryar hatiye derxistin. Ew leşkerî çi bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê heye û hîn wekû Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd li Sûriyê hîn çawa vê leşkeriyê dibînin? Wek partî jî wek enkese jî me duh jî gotî û îro jî em dibêjin ev leşkeriya neçar bû sedem ku Kurdistana Sûriyê ji gelek xortên wê bêpar bimîne. Bi her roj bi sedan xortên Kurd ji Kurdistana Sûriyê direvin, sînora derbas dikin, hinek li ser sînor dimirin, vêca bi hemû şêweyan hewl didin ku ji Kurdistanê derkefin. Yanî eger em wiha berdewam bikin em welatekî bê xelk ava dikin. Em welatê xwe ji xelkê vala dikin. Ji ber wê jî ev biryar li cem me cihê şermezariyê û rûreşiyê ye. Em baş dizanin Kurdistana Sûriyê û xelkê Kurd li Kurdistana Sûriyê pêdiviya wî bi hêzeke leşkerî heye ne ku em şerê kesekî bikin da ku em di vê rewşa şer a ku Sûriyê tê re derbas dibe kanibin xwe biparêzin û nehêlibin ku hêzên terorîst in, hêzên selefîst in, şofenîst in şerê xelkê me bikin, şerê Kurdistana Sûriyê bikin. Ev li aliyekî. Eger bi rastî daxwaza me ev e, va pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hene, ji dêvla em xort û keçên xwe bi zorê dibên leşkeriya neçar, bila em lihevhatinekê bikin da ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê îro berî siba derbasî qada Kurdistanê bin û stubariya xwe di ber xelkê xwe de bikin. Çimkî ev pêşmergeyên Rojava keç û xortê vê xakê ne. Xaka Kurdistana Rojava ne jî û bi rastî jî divê îro berî siba vegerin. Eger mebesta me bi rastî jî ew be ku em leşkerekê, artêşekê ava bikin ku bervedêriya berjewendî û hêvî û armancên xelkê Kurd li Sûriyê bikin. Belê. Belê Doktor niha partiya we wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê niha du partî bi heman navî hene bi du sekretêre bi du bi eynen dirûşmî bes du sekretêrê wê hene tu jî yê yekê ji wayî. Doktor çi ferq û ciyawazî di navbera we û beşê dî de heye? Mixabin û carî mixabin ku ev partî bû du partî. Bi rastî ti carî me ne hêvî dikir û ne dixwast ku rewşa me bigihîne vê derê. Yanî em ne hezkerê parçebûyîna ne, me tim û tim jî şerê parçebûyîna kirî û tim û tim jî baweriya me bi yekîtiya Kurda heye. Ji xwe navê me jî ji wê tê ji ber ku em bawer in û em baş jî dizanin ku ne ji xêr neq Ehmedê Xanî pêxemberê wêjeya Kurdî berî bêhtirî 320 sala gotibû ger yekîtî nemîne ne dîn dimîne ne jî dewlet. Lê partî ew e ku tiştek siyasî heye, bîrdozin heye, rêbazek heye, xelkê li derdora xwe digîne hevdu. Mixabin hevalên me ên ku ev qas salan bi hevdu re kar kirî, hino hino ji wê rêbazê, ji wê bîrdozê ku em bi hevdu re girê dabûn bi dûr ketin. Ji ber wê jî em gihan radeyekê, astakê ku tiştekî me û wan bi hevdu ve girê de tune. Em gihiştin radeyek. Belê ew çi tişt bû ku dihişt hûn yek du va girê dayî? Ew bîrdoz çi bû? Bîrdozên em Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê me ji xwe re dîna bû bîrdozek neguhêrbar, bîrdozek sabit ku doza Kurdî li Kurdistana Rojava divê di her demê de û di her cihê de sernîşan be. Di du divê em ji siyasetê mihwerî bi dûr kefin û em ev nayê wê wateyê ku em têkiliyên xwe yên Kurdistanî nekin lê divê tu têkiliyên xwe yên Kurdistanî li ser wê bingehê ava bikî ku xizmet berjewendî, hêvî û armanca xelkê Kurd li Kurdistana Rojava be. Eger ev bi şev û bi rû, îro, siba û du siba jî ne armanca me be, tu bihane ji hebûna partiya me û xêrî me re jî namîne. Em dibînin ku hevayên me yê dîn mixabin ev bîrdoza dabûn alîkî û ketin mihawêrna ku belkî ne di xizmet berjewendiyê miletê Kurd li Sûriyeyê de bin jî. Baş doktor, yanî ew di mihawir de ne hûn ne di mihawira ne? Mihwer divê em fêm bikin. Yanî gotinê me em dibêjin me re nekeve mihwera, em tu ketî mihwerkî divê tu armanc û dirûşmeyên wê bilind bikî. Ê me em dibêjin helwesta me ji bo Sûriya pêşerojê, helwesta me ji rejîma Sûriyê çênabe ji bo xatirê filan yan ilan partiya Kurdistanî be. Ev rejîm baş be ya na baş be, bi başbûn û nebaşbûna wî bi doza gelê Kurd li Sûriyê re be. Yanî eger partiyek hebe dostaniya xwe, têkiliyê xwe bi neçarî be yan bi dilxwazane be bi rejîma Sûriyê re hebe, rejîma Be'es dibe yan rejîma pêşerojê dibe. Aliyê dîn peywendiyê bi rejîmê re hebûn? Na, ez naxwazim wiha bêjim, lê ez dixwazim bêjim ku îro Kurdistan ser û ber di navberê mihwere de belav bûye, vêca me xwestî nexwestî me re ne li dûrî vê lîskena ye. Em dixwazin mihwerkî kurdî netewî hebe ku wê gavê cihê me re bê guman li wir e. Belê. Belê Doktor, aliyê din Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ku hem bi heman navî ye, bi sekreteriya Mamosta Şêx Alî ye, ewan ruxset ji PYD'ê wergirt, ji Rêveberiya Xweser ya ku PYD û hevalbendê wê ragihandî. Hûn wê ruxsetê çawa dibînin? Gelo hûn jî wekû aliyê din hûn hûn ê ruxsetê werbigirin yan na? Xwedê ji xwe ev wergirtina ruxsetê, daxwazkirina ruxsetê yek ji wê tiştiye ku xuya dike bê hevalên me yê din mixabin di çi mihwerî de ne û guhane ku derê. Lê ev biryarek wana ye, mera çênawe bêje gerek wiha bikira nekirina, ew di biryara xwe de serbixwe ne, rêz û hurmetê mera ji her biryarekê re hene. Lê em dizanin em ê karekî wiha nekin. Em distûra xebatê û distûra em bibin bervedêrê doza xwe ya kurdî li Sûriyê ji ti kesî naxwazin. Tenê ji miletê xwe dixwazin. Me berê jî di rewşên gelek dijwar de bervedêriya vê dozê kirî û em ê îro jî bikin û siba jî em ê kin. Bê ku em distûrê ji kesekî bixwazin. Distûr em ê tenekî tenê ji kesekî bixwazin gava rewşa Sûriyê çareser bû, Sûriye bû welatekî federal û demokrat ku tê de xelkê Kurd gihîşt mafê xwe yê netewî, hingê em ê ji wê desthilata ku viyana gel hatibe ser desthilatê, em ê jî wek hemû aliyên din ruxsetê û destûrê ji wê aliyê bixwazin. Ne ku aliyekî ku xwe bi zora çek ferz kiribe li ser Kurdistana Sûriyê ez bêm destûrê ji wî bixwazim. Belê doktor, tu niha li gor axaftinê te tu dibêjim em di nav enekesê de ne û aliyê din jî di nav tevdemê de ye. Belê bêguman ne ez we dibêjim, ew wiha got, wana wiha gotî û siyaseta ku ev du sal in ajotine, Wê yekê xuya dike, ji xwe ew bû sedem jî ku partiyên me yên enekesê, demekê partiya me hingî em yek bû, ji enekesê bi dûr xin. Belkî hinek me jî bi xwe lûme ji enkese dikin, lê roj rojê îro xuya bû ku hevalên me yê duh mixabin cihê xwe Yanî ew biryara enekesê di cihê xwe de bû? Îro mera kane 100% bê di cihê xwe de bû. Ji ber ku bi rastî mera niha dibîne ku wan hevalana biryara xwe standibûn ku li gel tevdemê kar bikin, ew jî karê wan e, mera nikane loma ji wan bike, ew di biryara xwe de azad in, cihê xwe li ku ye, ser sera, ser çava, lê ez ne mecbûr im wek wan bikim û ne jî bi wan re kar bikim, ji ber ku wa tiştê ku em digihandin hev û bi hevdu re girê didan ne ev bûn yên ku îro ew dikin. Lê rêz û hurmet ji biryara wan re û Belê niha peywendiyê we bi wan re hene wekû partî? Weke partî ti pêwendiyê me tune ne, eger pêwendiyê me hebana em ê ji re hevdu jî derbas nebana. Peywendiyê we bi alî û partiyê dî re yê Rojavayê Kurdistanê? Ê Rojavayê Kurdistanê têkiliyên me bi hemû partiyên enkese re baş in, lê hema bi partiya bi partiyên dervayî enkese re ti têkiliyên me tune ne. Di nav wan de jî partiya ku heyanî duh me bi hevdu re kar dikin Partiya Yekîtî em bêjin baskê Rêzdar Şêx Alî. Peywendiya bi partiyê Tevdemê re. Heya niha ti têkiliyên me wek partî tune ne, lê em dixwazin jî û em hêvî dikin jî û me duh jî digot û îro jî dikin ku ENKS û TEV-DEM'ê kanibin lihevhatinekê bikin li ser bingeha parastina berjewendiyê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê ne li derek din. Hingê bê guman çi ji destê me wek partî bixwaze em ê hewl bidin ku ENKS jî wê yekê bike bi mercekê ku ew ji bo berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê be. Belê doktor, pirsyara dawiyê. Helwêsta we ji rejîma Sûrî çi ye? Rejîma Sûriyê duh jî me digot rejîmeke totalîter e, wek li seranserî Sûriyê, li beramberî doza Kurdî jî rejîmeke nijadperest, şofenîst bû, xwedî biryar û merasîmên nijadperest bû, wek serjimartina awarte, wek hîzam erebî ye, wek girtina, wek qedexekirinê zimanê Kurdî, kulturê Kurdî û her tişkî Kurdî jî û îro jî em ê wiha bêjin, rejîma Sûriyê îro Nemayê rejîm ew desthilatiyê li beşeke li Sûriyê dike. Yanî em dikarin rejîma Sûriyê jî wek DAIŞ bûye, wek Nesra bûye, her hêzeke leşkerî li beşeke Sûriyê desthilatdar e. Vêca em nikarin bên wek rejîm, wek hikûmet ev nemayê. Lê bi rastî ew jî wek ê din bûye mîlîşiyak mixabin. Lê em hêvîdar in ku Sûriya me û Kurdistana Rojava di nav de îro berî siba ji van hemû mîlîşiyatna rizgar bibe û bi rastî em bigihînin rewşeke hevdem, rewşeke mueqet. Ku em hikûmetekê tê de ava bikin, desthilateke demkî tê de ava bikin ku berjewendiya hemû xelkên Sûriyê bi hemû neteweyên wê, bi hemû olên wê nav xwe de cî bigire û em berve avakirina Sûriyeke pêşerojê herin, Sûriyeke ku li ser bingeha rastiyên dîrokî û erdnîgarî yên welatên Sûriyê ava bibe. Belê Doktor Kamîran Hac Ebdo Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehdê tu mêvanê me bû gelek spas. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî min xêr û xweşiyê be.